Pelên payîzê çiqas rengên cuda ne. Ji nav demsalan de ez herî pir ji payîzê hez dikim. Tê bîra min ku te ev ji bo serê havînê, biharê û zivistanê jî gotibû. Erê rast e, ez ji hemû demsalan hez dikim. Ji xwe li van pelên weke pinpinîkan difirin binêre. Merheba Gakoviyê. Hê! Tu xemgîn xuya dikî? Erê, ji ber ku bîska dinê quloçê min ket. Her sal vî wextî dikeve, lê ez hîn neelimî me vê. Belê, ez dibêm dar tenê xemla xwe naweşînin. Û te ji zû de qiloçê xwe xistiye? Na, bîska din li wir, li geliyê ket. Lê nebe em qiloçê te bibînin Gakoviyê, tu yê çi bikî? Wê pir li serê min bike, ne wisa gure giro? Li wir in! Min heya niha ê wisa mezin nedîtibûn. Pir xweşik in. Ez meraq dikim ku gava qulo li serê te de bibe tu yê çawa bimeşî? Hey! Ez ne Gakovî me. Aha. Hey kevan lez. Merheba ya karî. Tu li vir çi dikî? Nêçirê dikî? Hey lor, ev qiloç çi xweşik in, te ew li ku dîtin? A, li wir şansê me hebû. Erê, heya îro min qiloçê we ya xweşik nedîtine. Bîranînek wîsa ji bo nêçîrvanekî rûmet e. Di nav xenîmetê xwe de min ê ew qiloç daniyane cihêrî xweş. Hûn ê ji qet bawer nekin. Çi bî min ha ê ew pir xweşik in. Spas gavgiran. Çi qiloçên xweşik in. Dem baş. Dem baş. Merhaba Tovê Gakovî. Wey! Min heya îro tiştekî wisa nedîtibû. Min jî nedîtibû. Heya niha min hespê bi qiloç nedîtibû. Pir li te hatiye gurê guro. Lê te rast nexistiye cê wê ne wir e. Ax, na, ne mimkûn e. Tu tişt nemaye, tu tişt. Ay, ah! Derdê te çi ye kevan lez? Hemû eşyayên min wenda bûne. Min ew xenîmet giş ji bo ku Otihayê dabûn ser hev. Hinekan giş birine. Denalo, ev ne mimkun e. Di qebîlê de tişt tune ne. Him, bi we ew çi ye? Ez dixwazim van qiloçên îro min dîtiye weke diyariyeke dilxweşiyê bidim te. Ya karê tu pir comerd î, lê ez nikarim wan bigirim. Berova jî wê wexta min û alavê xwe belavkirinê hatibû. Gelo kê xenîmet giş birine? Ji bo çi te got wexta min ala belakirinê hatiye? Otuha û? Otuha û tê çi wateyê zinarê aram? Temam, guhdarî bikin ez ji we re bêjim. Otuha û merasîmeke ku endamê qebîlê hemû eşyayên xwe diyarî hev dikin. Alavan didin kê? Didin hemû qebîlê. Her tiştê xwe didin? Belê, her tiştî, heya kincê lê jî. Heya kincê lê jî. Lê paşê. Paşê ew, paşê ew. Êdî tişt li dû wan namîne ne wisa? Belê zarokno, mal û milkê xwe gişî belav dikin. Ev balkêş e. Lê ev ji bo çi wisa ye? Ji bo comerdiya xwe rê bide. Lê ji bo çi? Çiqasî pir bide hewqasî comerd dibe. Û çiqasî pir bide hewqasî jî pir hurmetê dibîne. Ger tu bixwazî. Baş e, lê wexta tiştekî wî nemîne çi dike? Paşê êdinê tiştekî bidinê an nedinê ew xîreta xwe. Otuhao nîşan dide ku mirov bi qebîla xwe bawer e. Haydim herin alî wî bikin. Hela bê wan alavan nabînin. Belkî yekî xwestiye henekan pê bike. Hûn dibên çi hevalno? Dibe ku hinekan henek pê kiribe. Baş e lê lê hey ewrê qure be. Ez wek navê xwe zanim ewrê qure ye. Dibe ku ew be. Ewrê qure ne yekî xerab e lê diheside. Na. Ew li xwe danayne ku diziya alavên xelkê bike. Wê çaxê yekî dinê dize ser meseleyê wek dizê hespa. Ha wê sibe yek. Ev fikrek e. Gav giran tu heya destê sibê li ser niga bûyî. Te li derdorê kesekî xerîb nedît? Na li pir zêde ye. Spas gav giran. Hey! Ha? Me tenê bihêle guh belo. Ne wextekî baş e. Em difikirin. Haydê ji vir here. Guh belo li wir bisekine. Pêdiviya me bi alîkariya te heye. Ji bo em alavên kevan lez bibînin divê em ji lamatiya te fêde bigirin. Divê em tiştekî bêhna wî jê tê bidin kûçik. Li her tişt hatiye dizîn. Çend potî wî hene? He, ma qey tê pantorê wî jê bixwazî ya qarî? Fikrek min heye. Ha? Rehmet zarokno dev ji min berdin. Çarixên te vê bên dirûtin. Wê dîsa tiliya xwe kije qulê rake? Hew ez ji vê Ê ditirsiyam. tu bixwazî ez dikarim ji bo te bidirûm. Temam. Bi rastî jî tu dixwazî a ji te re. Ha, Ey! A ji te re. Em bi te bawer in. Hê, wê bi şûn de bide. Hê! Ha, ka bide min. Ha, Ay! Wê çaroxê tavilê bi şûn de bide min. Biborîne gure guro. Ay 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 ay. Ah! Min ew girt. Kevanê dirêj zêde şop tune ne. Bikole. Ha? Ew fam dike. Aa. Ez dibêjim qey te rêyek dît. Hingî ev konê diz e. Xwe veşêre. Vê em têkevin hundir û ji vê bawer bikin. Wê her kes min bi tenê bihêle. Te fehm kir? Ma tu jî guh belo. Lê ev konê kevan lez e. Ecêb nîne hatiye heya vir. Vir ciyê ku herî zêde bêhnê dide. Lê kolîna xwe bidomîne guh belo. Ev ew e, bikole. Guhdarî bike tu ji min bawer bike. Min bibexşîne gavgiran. Kavanles, avaya çaroxa te. Min ev ji bo te dirût. Sax bî keskesorê. Lê. Got belo, Kevanles bi tenê bihêle. Me bibexşîne. Me nedixwest em te aciz bikin. Got belo, haydem herin. Temam, dawiyê em ê hev bibînin. Ah! Biborîne gure guro. Tew min tu ji bîr kiribû. Konê min tije ala bûye. Wî, gav giran, ne wexta çîrokan e. Fikrên me yê din jî hene. Alavên kevan lez giş ji konê hatine dizîn. Te mesele fam kir? Lê konê min bi pel û potan tije bûye. Ne ê min e. Hê, Gobelo, tu çi dixwazî? Na, ji bo lîstikê ev ne wextekî baş e. Tu dixwazî tiştekî nîşanî min bidî? Li wir çi diqewime? Ah, li vir binêrin. Oh. Hemû alavên kevan lez. Vana di konê min de çi dikin? Konê te? Temam belê. Vê spê pir mij hebû ne wisa? Ew bi temamî ê min in. Te berê çi gotibû? Te gotibû di konê min de tiştên ne aîdê min hene ne wisa gavgiran? Him? Eynî wisa ye. Ji ber mijê gavgiran gotiye qey konê min e û ketiye konê kevanlez. Gavgiran wexta çav li alavan ketiye gotiye hela bê çi bi konê min hatiye. Ji ber wê gotiye belkî ev alavên cîranekî min in û ew anîne konê xwe. We fam kir? Kevanê textik, oto hawiya te çêbû. Îca wê qebîle te rûmetdar bike. Spas dikim Yeqarî, ev diyariyeke pir xweş e. Şansê min hebû ku min ew dît.